Hemîd Sadûn ji eşîra Omeriya. Yekîtiya Kurda teman hinekî miteexir hat. Gerek berî ana bêtir zûtir kiribûna di vî mecalê anê dê yekîtî. Yekîtî ji bo misleha miletê Kurd tevdî. Yekîtî ki çênebe gotinek rehmetiyê Cegerxwîn heye dibê heger em nebin yek em ê herin yek bi yek. Ji me tê xwestin bêtir temasuk û hevgirtina miletê me ji hala dirûrî û li gor merhelê divê ke em bi merhelê re bimeşin, em yekîtiya xwe bikin. Heger em yekîtiya xwe nekin wê gelek etrafê cîwarê me wek Tirkî, wek Iraq, wek Îran bi rastî wê me bêşînin gelekî. Rast e heger îro dijminaya hevdu dikin. Bes yekîtiya wan li ser serê miletê Kurd tim û tim çi xîlafatê wan hebe di îtarê Kurdî dî yekîtiya xwe dikin. Ev pir wê te'del me bî. Em wek dibêje dibînin yekîtiya Kurd hala gurûrî û tecriba tarîxî jî em vegerin Kurdistana Iraqê çiqa birikujî çêbû, çiqa ji hevdû wek dibêje şerê hevdû kirin, çiqa xîlafat hebûn lê taliya talî hatin yekîtiya xwe kirin. Bi ser ketin. Heger em jî nekin, dev ji meselê hizbî û ez eziya hizbî em berdin bi rastî. Em nebên îro mesela qediya kurdî nemayê mesela hizbiyet, nemayê mesela şexsî, nemayê mesela kursiyê, mesela miletekî hebûn û tunebûna miletekî ye. Ji ber girtê li ber bi rastî inhiyarekê ye. Heger nêzîkbûn çênebe û yekîtî çênebe em ê inhiyar bibin. Ne hereket mîne, ne tevger dimîne û ne wek divê miletê me tev bi çol û çepel û şerpeze bûye. Yanî gerek em mesleha miletê xwe di ser her tiştê bibînin. Heger em mesleha miletê xwe di ser her tiştê bibînin em ê karibin xetewata bavêjin. Heger em dev ji kursiya berdin. Û dev ji meseleyê hizbî berdin, em mesleha miletê xwe têxin pêşniyarê xwe de û yekîtiya xwe de em ê karibin bêtir bi ser kevin. Ji ber geyê çima yekîtiya me jî divê bi asas be. Heger asas tune be em nikarin vê yekîtiyê jî istimrar bikin. Divê ku binûdê wê hebe. Ji ber wek encûman, wek PYD, wek TEV-DEM'î ev kesana divê ku xweşik li ser meselê xwe bisekinin û di bin rîaya diwelî de. Ji bo ku ev rîaya diwelî bêtir jî em têxin îtarê xwe yê Kurdistanî.